Gelî temaşevanan, em ê dersa xwe ya îro bi vê mîkrofonê em ê berdewam bikin. Êdî piştra me li xwe guhdarî kin ka çawa ye. Gelê temaşevanan bila xêra we bê. Hevalê xwe dawetî vê sayfa me bikin. Vê malpera me vê sayfa me bişopênin û vê weşana me ya zindî a niha jî parve bikin. Hemû kes di Facebookê xwe de parve bikin bişênin. Ne li ser Messengerê yanî di profîlê xwe de di sayfa xwe di Facebooka xwe bi xwe de yanî bişênin. Bila xêra we bê gelî temaşevana. Sûretê Nîsa ayet 48, 47 û 48. Ve yequlûne evan munafiqa dibêjin dibê amenna billahî ve birresûlî. Dibê me îman bi Allah Teala û bi Resûlê wî me îman aniye. Wilo dibêjin ji xwe re. Ve ata'na û dibê me îtaata Xwedê û Resûl kiriye. Wilo bi devê xwe dibê me îtaet kiriya, me îman û bawerî bi Xwedê û Resûl aniya, lê sümme piştre yetewella pişta xwe dizîvirênin, pişta xwe didin ferîqun minhum, qismek ji wan kesa, min ba'di zalîka piştî vê gotinê re berê xwe dizîvirênin. Ya bi devê xwe dibê me îman aniye bi Xwedê û Resûl. Wî dît dimêzênê hal û tevgera wa, rabûn û rûniştinê wa ziddê Xwedê û pêxember in. Aba Xwedê Teala di behsa va de dike çi? Dibê we ma ulaike bil mu'minîn. Ev ne bawermend in. We ma ulaike bil mu'minîn. Avana ne bawermend in. Me de çiqa bi devê xwe bêjî îmana min bi Allah heye jî, îmana min bi Resûl heye jî darawa dike. Xwedê Teala dibê ev ne bawermend in. Ve îzâ du'û îlallâhi ve rasûlihî, Wexta ku dawa wa tê kirin bal Xwedê û Resûlê wî ve, ji bo çi? Liyehkume beynehum, ji bo ku Xweda û Resûl di nava wa de hukum bikin. Mesela bakine wan bê werin, bila Xwedê û Resûlê xwe di nava we de hukmekî bikin, mehkeme, anayasa, qaym, qanûn û qerarê bidê. Îza ferîqun minhum mu'rîzûn, Tu dimêzênê qismek ji wan pişta xwe didine qanûna Xwedê û Resûl. Mehkema Xwedê û Resûl qebûl nakin. Naxwe Xwedê û Resûl ji bo wî çi ne? Liyehkume beynehum. Werine bal Xwedê û Resûlê wî be ji bo çi? Wezîfa Xwedê û Resûl deqene hukum di nava me de bike. Bibê mehkeme, bibê anayasa, bibê qanûn. Dîsa sûretê Nîsa ayeta 65 Rabbê alemê dibê fela newlo ya ve rabbike ez son dixwim bi Rabbê te ya Muhammed la yu'minune avane îmanê nayênin îmana wa çê nabe heta yuhekkimûke heta ku te bikine hekem Te bikine hakim fîma şecere beynehum di wî tiştê ku xirr û cirra ku di nav wa de çêbûye divê ku te di nav xwe de bikine hekem. Yanî van kesa heta ku te nekine hakim di nava xwe de were mejev safî bike bê te çi mehkeme qerar da em pê razî ne heta te nekine hakim ji xwe ne îmana wa çênabe. Naxwe Muhammed ji bo wî çi ye? Hekemtiyê ye, hekemtî. Yanî hukum bikê. Û sima piştî go pêxember hukmê xwe da, qerara xwe da, la yecîdû fî enfusihim haracen. Divê go di dilê xwe da bêhntengiyê, adiziyê nebînin. Mîmma qezeyte ji wê qerara ku te dayî. Yanî ya Muhammed ew qerara ku te daya divê ku pê razî bibin, qebûl bikin. Ve yusellîmû teslîmen û tam jî teslîm bibin.